Li Kampa Feydê ya Penaberên Rojavayê Kurdistanê ya ku dikeve Rojhilatê Parêzgeha Dihokê de semînarek hat lidarxistin li ser rewşa Sûriyê ji aliyê Doktor Ebdulhekîm Beşar, endamê Mekteba Siyasî ya Partiya Demokratîk Kurdistan Sûriye û bi amadebûna Hiyam Ebdulrehman, endama Komîta Navendî û hejmarek ji heval û dostên El Kurdistanî û tê de Ebdulhekîm Beşar li ser qonaxa dawî ya rewşa Sûriyê axivî û bi taybet ya tevgera siyasî Kurdî û civatên ku têne lidarxistin ji aliyên dewletên cîhanê ve û herwiha koçberiya mezin ya ku gelê Sûriyê û bi taybet gelê Kurd diçine ber bi Ewropa ve. Partî wê karibê di merhela nû de çi bike, çi programê doplomasî siyasî heye di navbera partî wekû partî partî wekû di navbera wê û Meclis Wetenî Kurdî Sûrî de projê partî wekû di mujtemeyê navdewletî de çi ye, me kariye heta çi astî em têkilayiya bi civata navdewletî re bikin û em mafê miletê Kurd heta kîja derece heta kîja astî em diyar bikin ji mujtemeyê navdewletî re. Teban ev wekû nedwekî tenzîmî siyasî bû, mebesta me jê bêhtir em bigihênine hevala rola partî. Di merhela niha de çi ye û wê karibê çi bike û programê musteqbelî bo ayîndeyê çi ye? Li gor nerîna Rêxistina Faydê ya Partiya Demokratîk Kurdistan Sûriye ku pêwîst e di vê dema hestiyar de ku dengê xwe bigihîne miletê xwe li kampa Faydê di rêka Vasmînera de û li ser rewşa wan bisekinin. Ev girîngiya ev zafê em tê derbas dibin wek miletê Kurd li Kurdistana Rojava û ya ku ev tetewuratê vê dûmahîkê çî bûyîn çi nisbetî texîratê duwelî wek mewqifê Emrîkî mewqifê Rûsî mebesta me jî ku em rîsalekî bikêne miletê xwe û yekîtiya me ew e yê ku me bikênê azadiya miletê me yekîtiya Kurdî û bi taybet wek miletên Kurdên Rojava yê li ser rêbaza partî û Berzaniyê Nemir zirûrî ye ku em dengê xwe û mewqifê xwe em bêxin yek û em rîsalekî bilind em bikêne cîhanê. Ino miletê Kurd li Kurdistana Sûrî hewceyê azadî ye û divê bikê azadiyê û bi taybet wek Pêşmergê Rojava girîngiya wa gelkî girîng e ku derbasî Kurdistana Rojava bibin ji ber berevaniyê di ber xaka Kurdistana Rojava de bikin ji Dêrikê heta Efrînê. Rewşa ku Sûriya û gelê wê tê re derbas dibe û bi taybet tevgera siyasî û qonaxa dawî di navbera Encûmena Niştîmanî Kurdî û PYD de xalên gengeşa vê semînarê bûn ya li Kampa Faydê û herwiha rewşa siyasî ya ku Sûriya tê re derbas dibe li nav dewletên cîhanê. Ji Kampa Faydê, Cemîl Osê, Ark.